Li Rojavayê Kurdistanê pkk û ciwanên şoreşger yên bi ser PKK'ê ve di revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî û leşkerkirina wan de berdewam in. Jê derna xwecehî taybet ji Rêbaz News re aşkere kirin ku ciwanên şoreşger yên bi ser PKK'ê ve ciwanekî Kurd jêr 18 salî bi navê Mehmûd Adil Hesen ji derbiderên Serêkaniyê li gundewarê Hesekê ji bo leşkerkirina neçarî revand. Li gorî heman jêderan Mehmûd 12 salî ye, ji dayikbûyê sala 2009 e, ji aliyê du kadroyên PKK'ê ve bi navê Daxistan û Zagros hatiye xapandin û revandin. Berdewamiya vê diyardeya metirsîdar li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên PD û pkk û ciwanên şoreşger yên bi ser ve di demekî de tê ku qesedê rêkeftin bi Netewên Yekgirtî re ji bo qedexekirina leşkerkirina zarokan îmze kiriye. Lê heta niha revandin û leşkerkirina zarokan berdewam e bê ku pabendî bi vê rêkeftinê were kirin.